ev demo hem demê xweş bin gelî Kurdên li diaspora û taybet Kurdên me li Almanya roja sih û yekê vê mehê li bajarê Bonê çalakiyek mezin navendî çêdibe. Banga me ew e hemû Kurdên me ê Almanya û ê derdora Almanya ê diaspora li wê derê werin bin ala rengîn de dengê xwe bikin yek û li Rojavayê Kurdistanê xwedî derkevin. Ez ana wêneyê adresê jî li vê derê parve dikim. Hêvîdarim roja sih û yekê vê meha yekê em li bajarê Bonê hevdû himbêz bikin û bi yek dengekî, bi yek rengekî dengê xwe bigihînin cîhanê û piştgiriya milletê xwe bikin.